Ez rebenim. Nava gundwara bişewite hemî deşt û çiya. Serê herdûmeyê vê biharê menê destê dîlbera xwe girtî, em ê derketine serê rêya. Em ê çend şeva bûne mêvanê, misafirê çend malê misliman û van êzdiya. Kula Xwedê bi kul ve bikeve derê fesad û der û cînar û gundiya. Çawa destê dîlbera min girtin birin, destê min û keva gozer ji hev xetiya. Xwezî bi îman û bi Qur'anê minê dîsa carek delalika dilê xwe bidiya. Bila Ezraîl bata rihêm bistenda ez ê bama mirîkî ji miriya. Wela xema min nîne bila cenazê min biça deşta Mûşê nehiya ziyaretê kavla xeybiya. Li ser cenazê min top û naqîz û bûkê mehelê bi tevê jinebiya. Bila biketa goyê min dengê keva gozel sertacê horiya. Ez rebenim, ez rebenim. Xwedê xera bike nava gundwara bişewite xweş cadeyê. Gelo nayê bîra te hemî cî mekanê kêf henek û laqkirdiyên min û te. Keva gozer roja min û te mexatir ji hevdû dixwest midî hêsir çavê te da nabarin. Êdî min dizanî li vê dunya rezîl ez bimrim jî ji bona te bêfayde. Ah bêbavê ez ê ji te re sûcê qebeheta nabînim. Ya ku min sakê duyestê bavê te ecem e yê diya te fileye. Ji 12 bavê berê da ez dizanim bext û soz û qewl û qirar ji bona we tune ye. Ez rebenim, ez rebenim, ez rebenim.